Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dost û hevalên bi rûmet, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû. Ji van xelekê ku em tê de behsa wê xweşiyê dikin ku di hindir wê malbatê de em karibin dirust bikin. Me berî niha di behsa girîngbûna malbatê kir, girîngbûna zewacê kir, kelemê ku dikevine pîşiya zewacê de, çawa mirov li şirîkê heyata xwe bigerê, ev tişt heme me ayîne ziman. Îro axiftina me ji wan kesên ku mutezewic in, jin û mêr in, yan ji wan keç û xortayê re jî ew ê ku berê wan li vî zewacê ye, berê wan li destpêka jiyana heyata zewcî ye. Ku em ji wan re bêjin ku seadeta zewcî, xweşiya jiyana zewcî li ser çend bîngeha tê avakirin. Bê wan bîngeha jiyana wey zewcî wê bi rengekî nexweş wê derbas bibê. Û ew bîngeh jî ya yekem ku ez bidima ziman ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de daye diyarkirin demê ku dibêjê, We'aşirûhunne bîlme'rûf. Aşiruhunne bil me'rûf yanî jiyan bikin bi hev re bi bin sîbera exlaqên xweş de, bin seha exlaqên baş de. Û exlaqên baş ewa ku dihêlê ku heyata zewcî nabeyna jin û mêr bi rengekî rehet, bi rengekî xweş, bi rengekî Hesan jî derbas bibê. Yek ji me eger ez bêjim 20 salî zewac dike û eger li gorî hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam jî ku exlebê emrê ummeta wî nabeyna 60 70 salî ye, însanek were 40 salî derbas bike bi şirîkê xwe re, çi pîrek bi zilam re, çi zilam bi wê pîrekê re, wextê ku ew bêngeh nebin, mirov ne li ser van bêngeha jiyana xwe derbas bike, ew heyata zewcî yan wê ecele xirab bibe yan jî wê gelek cara wê dilê we biêşê û serê we jî wê bikeve tomika de. Ji ber vê yekê bingehê yekem ku ez karim bênme ziman ji bo xatirê ku heyata zewcî nabeyna jin û mêra de bi rengekî baş derbas bibe, jê re tê gotin çavê xwe jê bigire. Qaîda me yekem, bingeha me yekem ku bi navê çavê xwe jê bigire. Çavê xwe ji kêmasiyê zilamê xwe bigire. Û tu jî wek zilam çavê xwe ji kêmasiyê pîreka xwe bigire û ber her yek ji we heqê xwe li ê miqabilî xwe helal bike. Abdullah Ibnul Mubarek yek ji wan ulemayê herî mezin e dibêje, Mirovê mu'min ew e ê ku li uzra digerê. Û mirovê munafiq ew e ê ku li kêmasiya digerê. Meqsed ji vê gotinê kes nîne ji me ku bê kêmasî ye. Kes ji me nîne île ku dikeve şaşiya de. Ji ber ku ew kemala ku di mêjiyê gelek kesa de ew ji însanan re çênabe încex mirov pêxember bê. Heta pêxember jî dibê ku di heyata xwe yê zewcî de dibê ku hin tişt derbas bibin ji wa re. Kemal ji Xwedê Teala tenê re ye. Em beşer in. Madem em beşer in. Wê em ê gelek cara bikevne kêmasiya de. Mirovê mu'min ew e, ew ê ku li uzra digerê di hindir wê wê kêmasiyê de. Bi me'na ew însanê mu'min ew e, ew ê ku wextê ku li uzra digerê dêmek wê hevalê xwe jî heqê wî helal bike û wê çavê xwe ji wê kêmasiyê bigire. Îmamê Ehmed Îbnû Henbel Xwedê Teala jê razî dibe, dibêje, Nîvê exlaqên baş ku mirov çavê xwe ji kêmasiya bigire. Mirov çavê xwe ji kêmasiya bigire tiştekî gelekî girîng e ji ber ku di heyata me zewcî de gelek cara meselên derbas dibin. Xwedê ku mirov îmkanî wîna nebê, qudreta wîna nebê ku çavê xwe ji wan kêmasiya bigere wê heyata wî bi rengekî nexweş derbas bibe. Gelek cara jî çê dibe wextê ku zilam teqebûl neke kemasiyên ke yanî terefê miqabilî xwe ku pîreka wî ye, ez ji we re dibêjim çima ew av min danîbû vê de çima rabûwe, çima ev masa hana lewitiye, çend cara min ji we re gotiye ev xwarin şor e. Wextê ku mirov tecawiza van kêmasiyan neke wê mirov bikeve şerekî de ew şer jî wê dawiya wê ne heyatekî nexweş bê û wê ew dawiya wê jî yan berdan bê yan wê bi rengekî nerehet jî ew jiyan derbas bibe. Ji ber vê yekê ji bo xatirê ku jiyana wey zewcî û heyata wey zewcî bi rengekî baş bi seadet derbas bibe tu wek jin kêmasiyên zilamê xwe çavê xwe jê bigire û tu wek zilam ew kêmasiyên ku pîreka. Xwişka te dikeviyê de çavê xwe jê bigire û meyze bikin, ev tiştê ha jî ne go kêmasîke ji te re wek zilam û ne go kêmasîke ji te re wek pîrek. Pêxemberê me eleyhisselatu weselam meznê me ye û ew ê yekem bû ku ev bîngeha bi kar anî, bîngeha ku çavê xwe jê bigire, ber derbas bibe. Hûn tev jî ev hedîse ha min ji we re gotiye, wextê ku Îmamê Buxarî rîwayet dike dê Pêxember eleyhisselatu weselam li mala Aîşe bû. Pîreka Pêxember eleyhisselatu weselam yeke dî bi navê xwe Ummu Seleme xwarinek şiyandiye mala Aîşe ji Pêxember re eleyhisselatu weselam. Pêxember jî eleyhisselatu weselam nav eshabê xwe de ye, nav hevalê xwe de ye. Diya me Aîşe weke xîretekê pê hisa. Belkî pê hisa jî weke mesajekê ku Ummu Seleme dixwaze ji Pêxember re eleyhisselatu weselam re bêje, Aîşe ne jina mala ye. Ne ya ku bi wacîbatê te û bi mêvanê te û bi xizmeta te û mêvanê te re bê. Va xwarin hê Aîşe dişixulê hê karê xwarinê dikê, vam xwarin ji te re anî. Aîşe wextê ku çav xwe sifriya xwarinê kir, aciz bû, cih dihat destê xwe li sifriya xwarinê xist, ewqa xwarin avête erdê. Pêxember eleyhisselatu wesselam ji ber ku zanîbû ku bingehê heyata zewcî ya seîd, bingeha yekem ku mirov çavê xwe ji wan kêmasiya derbas bike, ji ber wê yekê cih dihat ew xwarin hemi kom kir, da hevdu û gote eshabiya hemika ku diya we xîret pê re çêbû. Pêxember eleyhî selatû weselam dizanê ku diya me Aîşe wextê ku ev kar kir, wextê ku destê xwe li wê mersefê xist, ewqa xwarin da erdê, diya me Pêxember eleyhî selatû weselam zanê ku diya me Aîşe xîret pê re çêbûye, zanê ku diya me Aîşe ji Pêxember eleyhî selatû weselam hez dike, dixwaze ku kes cihê wê li cem Pêxember û meqamê wê li cem Pêxember eleyhî selatû weselam kes xira neke. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam ev rihê hana cem Aîşe dît, Bi rengekî hesan, bi rihekî îcabî ev çîroka ha jî bi rengekî hesan hiland. Eger yek ji me be, eger pîreka me miqabilî dost û heval û mêvanê me, belkî heger em tenê bin gelek ji we derbas bikin yan belkî gelek ji me ne xudanê wan biryar e bin em bin destê van jina de ne, Xwedê Teala we azad bike. Lê eger miqabilî îslama bin, miqabilî dost û hevala bin, exlebê me wê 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 jiyana wî, wê heyat wê ji kontrola wî derkeve. Ji ber ku wê bi neqsa kerameta xwe bihsê lê Pêxemberê me eleyhî selatû weselam bi çavekî mezin teamul kir û bi çavê xwe ji wê kêmasiyê girt demê ku diya we xîret pê re çêbûwe. Bi vî rengî heyata wey zewcî wê bi rengekî xweş derbas bibe. Îmamê Zemexşerî yek ji wan e'immê tefsîrê ye, rîwayet dike ji Sufyanê Thewrî demê ku dibêje, Dibê ma zalet texafulu min fi'lil kiram, çavgirtin, Ne kêmasî ke ji zilam re. Çavgirtin ser wan kêmasî ye û mirov go derbas bike dibê hê jî xuluqeke ji exlaqên wan mirovên bi qedr û qîmet, hên xuluqeke ji exlaqên wan kesên go kerîm in. Ebû Elî Deqqaq yek ji wan ulemaê zuhada ye rîwayet dike dibê jinek derbas bûwe cem Hatimul Asam. Teban Hatimul Asam ê ker yanî wextê go hûn çîroka wî his bikin jê re dê diyarkirin dibê jinek derbas bûwe. Sualekê jê dike. Dibê dema ku sualekê jê dike baş ber çû. Weke em însan heme baş ber çû. Fe ew pîrek li ber xwe ket. Şerm kir. Yanî hatiye cem civata şêx û alimeke û alimekî ne hesan e û baş ber çûwe kete şermiyê de. Dibê Ebû Hatim cih de bi wî xuluqên mezin ku mirov tecawuz bike, mirov derbas bike, mirov li wan kêmasiya çavê xwe nedeynê ser, cih de derbas. Gote got çi dengê xwe hil dest dengê te nakim. Wextê ku ev got û bi vî rengî jî navî wî na bû Hatimul Asam ê ker. Pîrek kêfxweş bû, dilê wê rehet bû. Ev nuqta hana bi vê mîsala herî besît hûn dikarin pîrek bi mêrê xwe re derbas bike, zilam jî karê bi jina xwe re derbas bike, heyata wê zewcî jî wê bi rengekî gelekî xweş derbas bibe. Feylesûfekî musulman e heye bi navê xwe El-Kindî. El-Kindî dibêje gotinekî gelekî ciwan, dibê nefsa te, ewa ku nefsa te ye, ewa ku nêzîktirîn nefs li ba te ya ku nefsa te ye, dibê biya te nake di hemû wexta de. Gelek cara tu dixwazê herê dersekê, tu dixwazê herê rabê ji xwe re limêjekê bikê, tu dixwazê ji xwe re sedeqekê bikê, tu dixwazê ji xwe re xêrekê bikê. Gelek cara tu meyze dikê ku nefsa te ewa ku. te ve ye, ewa ku bi te ve girêdayî ye, biya te nake. Fe dibêjê, wextê ku nefsa te, ewa ku nêzîktirîn nefs e li ba te, gelek cara biya te nake. Fe çawa nefsekî wek nefsa jina te yan dost û hevalê te ku nefs ne ji nefsa te cuda ne. Meqsed ji vê gotinê hemikî wekî ku Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa xwe yê mubarek de dibêjê, dibê mesteqsa kerîmun qet. Mirovê kerîm, mirovê zana, mirovê aqil, mirovê hekîm ne ew e ê ku teftîşê dike. Mirovê bi aqil ne ew ê ku destê xwe dideynê ser her kêmasiyekê. Mirovê hekîm ne ew e ew ê ku ji ji tiştekî biçûk tiştekî mezin çêdike. Îmamê Ce'ferê Sadiq yek ji ulemaê musulmana ye û ehlulbeyt e û meztirîn ulema ye, istazê Ebû Henîfa ye jî. Demê ku jê hatiye sualkirin dibê ya îmam ma çi heqê pîreka min li ser min e? Zilamek sual dike, dibe ya îmam, çi heqê pîreka min li ser min e? Fejere gotiye, heqê pîreka te li ser te, got tu cilkê wê temîn bikî, tu xwarina wê temîn bikî û tu eger kêmasîk di heqê te de jî kir, tu jê çavê xwe jê bigirî. Tu çavê xwe ji kêmasiya wê bigirî, ew meztirîn heqê pîreka te li ser te û ew meztirîn heqê zilamê te li ser te jî tu wek jin. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin. Ku Xwedê Teala bereketê bixê zilamê we de ji we re wek pîrek, win jî wek zilam Xwedê Teala bereketê ji we re bixê pîrekê we de înşeallah. Win jî wek jin û mêr hêvîdar im ji Xwedayê mezin û ez jî li gel we ku Xwedê Teala bereketê bixê zarokê me de, zarokê me bibine ji wan kesên ku çavê me ji wan razî, qurretu e'yunin lena, ji wan kesên ku Razîkirina Xwedê Teala bi wa re be înşeallah. Xwedê Teala hêvîdar im ku jiyana wey zewcî, heyata wey zewcî hemi bi xweşî bê, hemi bi kêf bê, hemi bi seadet bê û hûn dûrî wan kêmasiya bibin. Heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de.